Hec ew stîna Îslamê ye ya ku misilman hemû xewnê pê ve dibînin. Rêwresmên wê li pîroztirîn cih li ser erdî têne encamdan. Li tevaya memleketên misilmanan jî rêwresmên cejna qurbanî bi rê ve çûn. Li Herêma Kurdistanê û bi diyarkirî li Duhokê jî germ û gurî bi cejnê ve diyar bû. Di keşûhewayekê birayînî de û bi dilekê xweş hevwelatiyan qesta hevdu kir û gerdena hevdu aza kir. Mirovê bisilman ser wî wacib e biçite eyda birayê xwe yê bisilman û gerdana xwe pê dide azakirin û biçite ya mirovê xwe û hemî kesa jî gerdana xwe pê bide azakirin. Viya bîtin derkevin nemîne mal ve bêjin em dê nivîn û hema nivisin neya baş e û ehtimale neya dirist bî jî roja eyd de. Elhamdulillah gele baş ev sal e. Înşallah bere başî ye û ez silava li hem mirovê dixwe dikim, li alemê hemê dikim, vê cejnê li alemê hemê pîroz dikim, serketî bin înşallah. Ê ku dibînin gele baş e, ê ku dibînin gele baştir e ji wekî dî. Pêgavê bes ez çûm a xwişka xwe li vêrê keyfa wê hat eyalê dê min nas kir, heke neçûbim me ê ku din nas nedikir. Hezar car elhamdulillah. Eyda ev sala geleka xweş e û elhamdulillah ez eyda hewe pîroz dikim peyamnêrêt hewe hemî û hevalêt we xwe re eyda hemî hevalêt xwe û xizmêt xwe û biraderêt xwe pîroz dikin û ev ê dimirin jî înşallah Xwedê efû ket û ev ê jî yekser jî înşallah di vê rojê de gelê ku di bax bin û çi cara jî ê ku di ser nebin û. Di navbera dihî û evro de guhorînên mezin bi ser şêwazê birêveçûna cejnan de hatîne. Dest berfireh bûyne û dil teng bûyne. Tamen eydê berê yê vê govê gelek ferq in. Eydê berê de çin eyda meselen de qesbekê dene mirovî an de hêkekê dene mirovî an de hinde miyûja dene mirovî ev hebûn. Ema vê govê kerema Xwedê çiklêtekê dixavîne elhemdulillah nîmeta Xwedê ye. İnşallah Xwedê wisa ragirît û Xwedê ser me sivik ket em jî Ebdînê Xwedê bikin da Xwedê jî ser milêt me sivik ket. Dînê Îslamê ya hej vê çendê kiriya gotî seredan muhîm ne heta eydê da belku piştî eydê da hemî gava da sîlet rehm ebe tu sera mirovê xwe bidey ne qet'ekey. Xwedê ni min û dilê min hîngê xweştir bî ji vê gavê. Zex bî. Spêda eyda rabin hemî pêk ve zalam da çin cam'ê. Cam'ê da nivêja xwe kin mala mixtarî da têştê dinê. Mala mixtarî da têştê din wan hindî çûn cam'ê. Mî wijdan kitkê tijî ra bîn qez bîn. Evet dan. Evet dan diye çend da wîn eydê pîroz kin biçik hosa da hemî pêk ve ên. Di demekî de ku cîhana Îslamî rî çendîn hevrikiyan bûye û misilmanên Kurdistanê jî ji dest çendîn kêşe û qeyranan dinalin û layekê dîtir jî bi merem helkeft û şeîrên Îslamî têne lawazkirin, Lê xelkê musulman dijî vî arasteyê pêngava tavêjin û rêwresmên cejna qurbanî berz û pîroz têne ragirtin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihuk.